Piştî çûyîna te min gelekî caran xwest ez koça xwe bar kim û biçim ji wê bajarê. Li piştî te min tu tam nedît ji jiyanê. Ku de herim şopên te hene li ser wî dilê. Xeyalên te bi min re bûne wekî heval. Di wî kolanên qelebalix de li her derê li ku binêrim xemla te xuya dibe li ber çavê min. Bi kê re biaqifim rûyê wî dibe wekî rûyê te, çavên wî dibin wekî çavên te, destê wan dibin wekî destê te, meşa wan dibe wekî meşa te, bejna wan dibe wekî bejna te. Hevşabûnekî çêdibe li me dilê min de, dixwazim xwe bixim nava hembêza te ya germ, piştre li xwe şiyar dibim, êdî tu tune yî û tu çûyî. Gelek caran ez bi xwe re diaxifim, ji xwe re li bersiva digerim û digerim, tu bersivekî pê rehet bibim nabînim. Piştre dikevim nava kolanên bajêr, cihê ku em lê digeriyan, cihê ku çavên te lê mêze kiribûn, ez yek û yek li hemûyan dinêrim. Gelekî heval ji min re dibêjin tu dîn bûyî. Erê rast e. Ez li piştî çûyîna te dîn bûm. Lê nizanin ez piştî te bûm wekî mirî. Her şev ez di nava çar diwarên bêdeng û tarî de te di xeyalên xwe re derbas dikim. Her şev ez te di nava dilê xwe de dikim meyvan. Dilê xwe, mejiyê xwe, hêstê xwe bi xeyalên te aş dikim. Wekî zarokên serçîrî di hembêza dayikê de aş dibe. Lê di her aşkirinê de dilopekî xwîn ji çavkaniyan diherike ser rûyê min. Ez piştre şiyar dibim li nav tunebûna te de. Gelo tê bîra te dema ku min û te me bi hev re baxekî gul li nav baxê gulîstana şîn dikir û di pişt re me dest bi lîstoka hez dike an jî hez nake dikir. Di her dawiya pelê gulê de ez dimam û min digot ez ji te hez dikim. Ev şabûnekî şîn dibû. Dil û hestên me radibûn reqasê. Ez di çavên te yê xezalî de wendahî dimam gelek caran. Êdî gulên li Gulîstanê jî çilmis bûn. Û nabişkifin. Ez jî wekî ew jî wekî min şîne çûyîna te dikin. Êdî were, were bira gul neçilhimisin. Her şev xeyalên te li min bûn mêvan. Min dest pê dikir ez xemgîniya dilê xwe diyarî bikim. Piştre hevşabûnek li min xuya dibû û bi dest xeyalên te digirt, xwe di nav mêjiyê min de vedişart. Di navbera dil û mêjiyê min de talanekî bi deng çêdibû. Dilê me dikir qêrîn û keserên xwe dixwend û bang dikir digot ey xwediyê wî dilê, te çima wisa kir? Te ez di bêtebûnê de îşkence kirim. Çima gelo? Min ji xeyrê hezkirina te û di nav dilê xwe de veşartinê de min çi tişt bi te kir û tu çûyî? Te ez bi çûyîna xwe re peritandim. Êdî xwîne di nava hezr û damarê min de liçiqîn. Te çima wisa kir ey xwediyê vî dilê? Ey gula baxçê dilê min, te çima wisa kir? Te çima wisa kir û tu çûyî? Ey xwediyê vî dilê, te çima wisa kir? Piştî çûyîna te, min gelekî caran xwest ez koça xwe bar bikim.